Rojnamevan Ermeni Hrant Dink ku editörê giştiya rojnameya Agos bû, beriya 13 salan li ber deriya avahiya rojnameyê ji aliyê Ogün Samaz ve hat kuştin. Dink îsal ji wek her sal saet 12 de bi bejdarbûna hezaran kesî li ber avahiya berê rojnameya Agos hat bîranîn. Hezaran kesî bi duruşmên em hemû Ermenî ne, em hemû Hrant Dinkin. Bijî biratiya gelan hatin avêtin. Her wiha pankart emdadê dixwazin, Hrant 13 ji li avahiyê hat dalıkandin. Hrant Dink mordemî son bî, gazetecî bî, milletê ma piyonerê bizonekina dînadê kam rindvano, zürnikeno, isono, na devletê newêzene kiseno. Ya hala davam kana ama na saata na milletê rindînin newêzene. Ma zonemeke Dersim'de kam ke millet bakırdı, kam ke Kurd kiste, insan kiste, iyi sonu adresi diyor, katil iyi. Li aliyê kedin kuştina Dink di dûrika nêzik Tirkiyeyê de yek ji bûyerên herî tariye. Ji ber ku ev 13 salin kujerên Dink têne darizandin û encamek berbiçav nehatiye standin. Parêzerê malbata Dink Hakan Bakırcıoğlu îdia dike ku piştî darizandina 13 salan ji biryara kuştina Dink ne diyare ku ji aliyê kevê hatiye organize kirin. Hin kesên ku di kuştina Dink de cih girtin û organize kirin hatin darizandin û ceza xwarin. Lê darizandina 77 kesan ku piraniya wan rêveberên dewletê ne li Îstanbolê didûme. Di lêpirsînên sala 2007 de bi awakî zelal diyar bû ku berpirsyariya rêveberên dewletê di vê kuştinê de heye. Lê li hember vê yekê dijî rêveberên dewletê dozname nehatin vekirin. Di sala 2015 û 16 de hatin vekirin. Ji ber vê yekê doz hêj didûme û encam nedaye. Rûniştina doza Dink ya 103 ku 77 kes têne darizandin di 18 Sibatê de pêk were. Membatanî, Dengê Amerîka, İstanbul.